العين تناديني فدعيني أماه دعيني فتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني. Selat weselam Buharî û Muslîm muttefîkun aleyh dane aleyhî selat weselam wiha dibêje di heqê munafiqa de. Munafiq kî ne? Munafiq bi rû ne. Munafiq kî ne? Nanê sêlê ne. Munafiq di pişt deriya de heta êvarî fesadî û gelaciya însana dikin. Welew kî ew munafiq cemaetek bin jî. Welew kî ew munafiq şêxek be alimek be jî. Welew kî ew munafiq bere mezinê camîekê be jî. Wextê ku neyartî û dijmintiya Muslumana bike heta êvarî ser Twitter û Facebook û ew wirê virê û îftira û komplo kumpas û kampanya ser însana çêke û însanekî got tiştekî gune kiribe her her kesî bê wela hûn zanin filan malê wilo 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 kiriye ji bona ku îtibara îna kê nebe ew heqiyê ji bêje belkî ew heqiya ku ew dibêje li îşê wan naye wilo îtibarsizlaştirmiş ewana elametê munafiqan e û tu cemaet û camia ser rê alemê ez dayim bêjim îslamî kîmlika wê Îslamî wesfî ku hebe ti cemaet nikare komplo qumpasa li muslimana bike. Wextê ku bike wana hîzb û şeytan in. Wana di riya şeytan de ne, ne di riya Quran û sunnetê de ne. Ya kûçikê şîa ne ya jî xayîn in, munafiq in. Îca ji bo lo Nebî aleyhîsselatu weselam muttefîkun aleyh Sahîh Buharî we Muslîm muttefîkun aleyh dane ayetul munafiqî thelathun. Elametê munafiqa sê ne. Sê tişt hene kî bike munafiqe welew kî li mêjka rojî bigire cîhadê bike bibe cemaet û camîa jî dîsa munafiqe dibêje Nebî aleyhî selat weselam. Îza hedese kezebe wextê got diştexla virra dike. Wellahî min min saf alim û malim jî ez bi wan re rûştime zemande me problem jî ketiye nava min virr û mirê wan direvê wan kê saf dîtine. Neûzû billah Xwedayê Teala men'a me ji virreka û dewrewkara bike. Ve îza we'ede exlefe wextê got sozekî dejê diqulibe. Ve îze ve îzew tumîne xane wextê ku însanek emanetekî bidiyê îxanet dike. Wilo dibêje Nebî aleyhîsselatu weselam. Cabîr bin Abdullah ise Îmam Muslum de rîwayeta wî de wiha dibêje. Dibê Nebî aleyhîsselatu weselam got ku ew wîna li mêj jî bike û zekatê jî bide û di riya Xwedayê Teala cîhadê jî bike û nesîhetê bide Muslimana jî nesîhetê bide Muslimana jî ew munafiqa dibêje. Eger ku ev sê elamet tê de mevcûd bin. Xwedayê Teala men'a me ji va tiştê wilo bike. Ey birayê min ezîz heta mumkin mertebe Xwedê ji we razî be ser sosyal medyayê îtibarsizlaştirme qaralama emrî wextê ku were ji were jî li heqê ti muslimanan de pîs neştexlin. Însanekî ku gunehek kiribe jî bîle û nikare li pey biştexlin. Heta Nebî aleyhîsselat weselam rojkê diçe civatekê dirêne ku waye pê sê çar pênc sehabe rûniştine di heqê însanekî diştexlin. Fesadiya yekî dikin. Aleyhîsselat weselam dibêjin Dibêje xîbetê nekin. Wana dibêjin ya Resûlallah em xîbetê nakin ki tiştê ku kirî em dikin. Îşte eleyhî selat we selam bê însanekî mumîn golmêj û rojê û taeta xwe bike û teslîmiyeta wî ji Xwedayê Teala re hebe ew wîna tiştê ku kiribe jî gerek ew neştexilin. Ku hûn biştexilin ew xîbet e, ew tişt nekiribe jî ku hûn biştexilin ew îftira ye dibêje. Û îftira jî efayê li ba Xwedayê Teala tune. Çima hem xîbet jî hem jî îftira jî li ba Xwedayê Teala guneh ne. Du gunehê en mezin in. Du gunehê kebaîr in. Wextê ku roja qiyametê ez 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 mîsal bidim ku roja qiyametê bê bê filan kes û filan kes û fesadî û gelaciya te kiriye di heqê te de wilo wilo ştexilî ne di heqê xwe helal dike ez ê bê Rabbê min ez helal nakim. Ez helal nakim. Çima helal bikim? Wextê ku însanê ku fesadî û gelaciyê û fitnê û fecûrê derxin û li pey li pey însanê musliman û mumîn ku îman bawer bi Xwedê anîne û Resûlî anîne bela ku ne ji cemaeta wan in, bela ku ne ji fikriya wan in, bela ku ne li gora menfeeta wan in, Ku însanê wilo derên de heq û di heqê wan de tê îftira bavîje û tu li ser wan kê plan û proja dike pişt deriyê girtî yanî tabîr caîse kapalı kapılar arkasında ku tu li ser wîna hesabê fitnê bike te îman bi Xwedê û Resûlî neaniye dawa te jî ne dawa Xwedê û Resûlî ye. Dawa te dawa meqam û mevkî û çiqar û û menfeetê ye. Ew qase muhîm. Çimkî Nebî aleyhîsselat weselam ayetul munafiqî thelathun ayeta muna elametê munafiqa sisê ne. Îza hedese kezebe wextê ku diştexla virra dike ve îza we'de exlefe wextê ku sozekê dide diqulibe ve îza ve îza ve îzew tuhmîne xane. Wextê ku wextê ku eman jî dayê îxanet dike heta di rîwayetekê de jî Nebî aleyhissalatu vesselam İmam Müslim bêje dibêje çar olarak rîwayet ke dibê elametê münafıqa çar in erbaa dibêje dibê şeqekî dî jî dixê dibê wextê ku hevalê hevdîne mesela ez ji cemaeta wan im ez bo wan şixulî me 13 14 15 şala wextê ku min tiştê wanî bê emriya Xudayê Teala dît û min ji dev wan berda min riya xwe ji wan qut kir îcar Nebî aleyhissalatu vesselam bêje îcar pey îftira davîjnê. Îftira davîjnê dixwazin ku îtibara wî nake xelas be kesek biya wî neke kesê îtimada wî neke ji xwe vana ev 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 mantiqa şîa ye ev xaricî ev ev mantiqa şîa ye Îranê ye. Îran şeytan e şeytanul ekber e. Şeytanekî wilo yê nayê gotin. Ji bo wilo Ehlî sünnet ve cemaet asla got tu di rûyê însanekî de tiştekî neştexle gereke tu li pey jî neştexle. Wextê ku ji xwe tu di rûyê însanekî de îftira bavêje tu şeytan e başqa tu ne tiştekî dî ye. Îca ji bo li Nebî aleyhîsselatu weselam wextê ku hûn heval bûn dost bûn we hevdî re dixwar û vexwar hin ganê pesn û wesfê te didin wextê ku te pişta xwe da wan kir û te te ji dev riya wan berda û û di nava we de muxalefet û îxtilaf derket û ji hevdî qut bûn Nebî aleyhîsselatu weselam dê hin ganê îftira davêjin. Munafiq wilo ne. Hin ganê jî îftira davêjin. Ubade bin Sabit wilo dibêje. Nîtekî Fusilat suresî 33 de ji Xwedayê Teala wesfê mumînat de. Dibêje însanê ku bi nav însan dibe ê ku dawa dawetî Xwedayê Teala bike û emelê salih bike û bêje bi ez jî ji Mislimana me. Ma ji vîna daha ê ku gotineke xweş bêje heye. Ev jî ayet kerîme Fusilat 33 de. Yani însanekî ku teslîmî Xwedayê Teala bûye. Peyre emelê salih dike. Li mêj û rojî û îbadet û taata xwe tîne cî û emrê bî maruf nehî anî munker dike û peyre jî dibêje ez jî min ji Mislimana me. Min jî îman bi Xwedayê Teala aniye û mumkin mertebe îtaata Xwedê û Resûlî dike û Xwedayê Teala dibêje pekî ji vîna xweş ji vîna baştir gotineke baş bêje heye qey. Heye, tune ye. Ji bo ey ey temaşevanê hêja, ey birayê min ê ezîz, em wasiyet û tewsiye li hevdî dikin. Mumkin mertebe gerek em dawa Îslamê bikin. Em emrî bî maruf nehî anî munker li hevdî bikin. Em li her derê însana dawetî Quran û sunnetê bikin. Wellahî însanek ku ji min re bê filan tişt Îslamê de heye, gerek ez jê pirs bikim. Ez ê bê a heqê wê di ayet û hedîsat de heye. Di heqê wê di ayet û hedîsat de hebe bîne. Eger ku di heq ayeteke hebe, eceba nuzûla wê ayetê çi ye? Û di heqê wê ayetê de beyanata Muhammed eleyhî selatu weselam çi ye? Got heta va neyne gotinê çi dibêje li ban betal e û ti mana wê tune û zêqîn nakim. Çunkî ez tabi'ê Quran û sunnetê im, di serî de Nebî eleyhî selatu weselam wilo dibêje, heta nîsa 59ê de, 59 de jî Xwedayê Teala wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû etî'ullah we resûluhu. We ulul emrî mînkum. Dibêje ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne veya ba û îddawan îddawan ser wê ye. Dibêje îtaata Xwedayê Teala peyre jî îtaata Resûlê Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam bikin. We peyre jî şeq ew kekê dixê fer ve ew ayraçekê dixê Xwedayê Teala we ulul emrî mînkum. Ew ulul emrê ku ew mez ew cemaetê ku tabî dibin tabî wan dibin. Ew şêxê ku tabî wan dibin, ew alimê ku tabî wan dibin, eger ew jî weke we îtaata Quran û sunnetê bikin, îtaata wan jî bikin. Ema wextê ku wana muxalefetî Quran û sunnetê bikin, îtaat ji wan re jî tune. Çunkî Nebî çunkî Nebî aleyhissalat weselam di hedîsê xwe yê sehîh de dibêje, dibêje di masiyetê de îtaat tune. Masiyet çi ye? Bîd'at, xurafe, Tiştê derew, tiştê ku di Quran û Sunnetê tune be veya tiştê ku muxalefetî Quran û Sunnetê ye, neyartiya alim û mislimana û civata û cemata ye û ser wanakê fesadî û gelacî û û ked keda û xifka û mefka dayînin, di wir de îtaet tune dibêje Nebî eleyhîsselatu wesselam. Ê ku îtaeta wan bike ew ê bi ware têkeve agir, ew ê bi ware here cehnemê. Ji bo wilo ey temaşewanê hêja mumkin mertebe îtaeta Xwedayê û Resûlî bikin, Emrê bî maruf ne yanî munker bikin, tiştê heq bêjin, tiştê ku nefsa we xweş were biya wan nekin, biya wî nekin, wî îşî nekin û Xwedê ji we razî be dawet û teblîga Quran û sunnet bikin. Da propaganda cemaatê xwe û xocayê xwe û şêxê xwe û melleyê xwe nekin. Emrê bî maruf ne yanî munker bikin. Ji ayetê Xwedê û sunneta Nebî eleyhîsselatu wesselam biştexilin. Cana hinek hene têne ban bê seyda wela em diçine filan cemaetê veya filan camîayê veya filan ewkê heta êvarî pesnê cemaeta xwe din, heta êvarî pesnê şêxê xwe din, heta êvarî pesnê filan keso dikin û ca. Behsa kerametî dikin û behsa mezinbûna wan û kibr û mibrê wan kê dikin. Dibê wela em ji xwe re dibêjin ya ev ne îslam e em behsa çi dikin em hatine vir behsa Xwedê û Resûlî nakê bikin em hatine propaganda vana bikin dibêje. Îca gereke Musulman ne wilo ba. Însanekî ku propaganda cemaetekê û camîakê û grûbekê bike ji xwe wîna ne dawa îslamê dimeşîne û dawa rêçika xwe rêçika wan ake yanî tabîr caîse bi tirkî dibêjin dibe meqamını korumaya çalışıyor ji bo li heta ji me were me îtaata Xwedê û Resûlî bikin ê ku îtaata Xwedê û Resûlî bikin înşallah wê xelas bin.